ئیسا مەسیح دوو کەسێ جنۆی باش دکێ. مەتا 8 و demago ئیسا هاتە وەڵاتێ گەردارینیان یاگۆ لە ئالیێ هەمبەر بوو. دوو زلامێ جنۆیی yên ji nava goristanê derketine pêşwaziyê li wî kirin bona ku ew zehf har bûn tu kes nikarî bû ji wê rêyê ve derbas bibwana. Vaya wan kirin qîrîn û gotin ya lawê Xwedê ma te çime ye tu ji ber wext hatiye vir ku lêdanê li me bikî. Geriyekî berazan yên mezin ku ji wan dûrtir di çêriya hebû. Cinan li ber geriyan û gotin ger tu yê me derxînê bihile em herin bikevin nava geriyê berazan. û wî ji wan re got herin ew derketin û çûn nava berazan. û va hemû geriyê berazan ji kendalê bi golê ve hatin avêtin û di nava avê de xeniqîn. Lêbelê şivan reviyan û çûn bajêr û her tişt û çi ku hatibû serê cindaran gotin. û vaya hemû mirovên bajêr derketin pêşiya îsa mesîh û gava ew dîtin ji wî rica kirin ku bila ji sînorên wan ve vekişê. Pirtûka pîroz, İncîl, silav û rêz ji bo birayên hêja.